Belê ji Almanya niha jî Sebrî Resûl nivîskarê siyasî li gel me ye. Em ê li gel berêz Sebrî Resûl rewşa Rojhelatê Çemê Feratê gengeşe bikin ku ene kesî dibêje behsa guhertinên nû di rêveberiya Rojhelatê Çemê Feratê de dike. Gelo dem hatiye Amerîka karta PYD'ê bi dawî bîne? Sefer baş. Belê mamosta. Berê Sabrî ez ê pirsa xwe ji te re dubare bikim. Ene kesê behsa guhertinan di rêveberiya nû de ya Rojhelatê Çemê Feratê dike gelo dem hatiye ku Amerîka kerta PYD'ê bi dawî bîne? Ez bawer nakim îro Amerîka kerta PYD'ê bi dawî bîne hîna meşarî'ê Amerîkî neçûne serî û hîna meşarî'ê Rûsa jî neçûne serî. Heta Amerîka û Rûsa û dewletê îqlîmî jî xwestin Îran û Tirkiye plana xwe nebin serî, dawiya wa naynin. Sûrî hewcê destûrek nû ye û ev destûra nû mumakle dibe Şinga dîmstûra li ser çuxlê heya niha hîna xitwek tinî jî pêş de navêtine ser vê mewdûayê. Bes no guhertinê dema bên de Dirorî ne, gelekî dirorî ne ew guhertin çê bibin. Baş e, Berêz Sebrî, dema ku tu dibêje no dem nehatiye ku Amerîka destê xwe ji karta PYD'ê bi dawî bîne, lê belê Tirkiye armanca Rojhelatê Çemê Feradê dike. Duh bû bi moşekan armanc jî herêma Kobanê kir. Ev tê çi wateyê? Çima Amerîka bersiva Tirkiyê nade? Tirkiye dewletekî weke Îranê marq e di mentiqê de û roj bi roj yanî ka navê marq çi dibêjin çi mustelehekî ne baş e yanî. Tirkiye dewletekî çavsor e xas milê Kurda de. PYD jî wê hinceta hinê xweşîtî dide Tirkiye ku Tirkiye Kurda bîşînê. Tirkiye li Kobanê û ew gundê ku niha teqrîrê de hatin gotin, hatin ziman ew gundê hanê qesifandin, îdîa kir ino muselihînê PYDê çekdarê wê gundê Zûz, Zûz Mixat yê ku rojhilatê Helebê ewa aliyê Tirkiyê qesifandiye û ev qesfa wa ji va gundê Kurdî re û hatin û medenî jî tê de çûn û xwesar tê de bûn evaya ser çekdarê PYD'ê ye. PYD xweşîtî va va tiştê han dike destê Tirkiye de Tirkî jî vê teserufê bike. Bes Amerîka li vê derê ne eno çavê xwe girtiye jê. Amerîka û Tirkiye hinek Hinek tiştê wa bin avî hene nexuyane. Tirkiye duh bû Erdogan dibêje tehdîdat dide dibêje ino ez ê bikevim di rojhilatê Çemê Ferat de yanî Cezîrê Kamil de. Vê Baş e Berêz Sebrî, tu nabîne eger rewş bi vî awayî birêve here li rojhilatê Çemê Feratê û PYD'ê berdewam van gefên xwe red dike, gefên ku Erdogan wan red dike, rewşa rojhilatê Çemê Feratê jî wê wek ku Efrînê lê be? Ça yekserî Tirkiye nikare bikevit Rojhilatê Firat tevayî de. Ava ev ez bi qenaetekê de me Tirkiye ne dikare vê xetoyê îro bike, ne dikare bike û nake. Lê mumkin hin bi hin li vê dê tiştekî biqusîne weka ku ketet Efrînê de sibî bikevit Kobanê de jî. Niha ku ber bi çavê xwe bike mumkin Kobanê bibe. Kobanê jî jê cudayê ji Cizîrê. Lê tevahî dikeve di rojhilat de, rojhilatê Firat de ev ev ez ne di wê baweriyê de me wê bike nikare ji ber îro yanî Amerîka hebûna wê leşkerî di rojhilatê Firat de heye. Û ev hebûna hinê ne sehl e ino Tirkiye vê va tiştê Amerîka hemîşka li erdê bidê û Lê belê Tirkiye Tirkiye bi moşekan armanca Kobanê dike û Amerîka tu helwêstê nastîne. Ew Tirkiye ew qesifandin û Tirkiye gelek cihê dî qesifandin Amerîka dey nekir. Amerîka çavê xwe digirê wextê bi saroxekê an bi teyarekê mintîqekê an mewqeek eskerî cîhkê diqesifînê, Tirkiye Amerîka çavê xwe jê digirê. Bi rastî jî ji Amerîka re ne muhim e deh leşkerê deh leşkerê PYD'ê li vê dê bên kuştin yan deh çekdarê wê li dera hinê bên kuştin. Ya Amerîka muhim e planekî wê heye divê wê plana hinê bê serî ji xwe re. Ev plana hene roj bi roj bi rê ve diçe û Amerîka ser vê planê paya nabe îro. Baş e tu dibîne ku çi curê rêveberiyê pêwîst e ji Amerîka re ta ku Tirkiye jî razî bike? Tirkiye Tirkiye razî nabe tê de ji ber heya heya PYD'ê alê xwe bilind dike di rojhilatê Ferat de û û va hincetê hinê bi xweşîtî dide destê Tirkiye no ev ev mentiqe destê pkk de ye Tirkiye vê dike hêcet û Tirkiye razî nabe di vir de bi xweşîtî razî nabe û Ji ber ku Tirkiye razî nabe, ENKS'ê dibêje ku dem hatiye guhertin çêbin û rêveberîna nû li gor xwesta Amerîka ku Tirkiye jî jê razî be were dirustkirin. Ew dem mumkin ne di îsal de û mumkin di 2019 ê de be, mumkin 2020 ê de be. Ewa di xîlalê sê meha de û şeş meha de naçê serî û beyana her çar dewletê ku li Stenbolê rûniştin duh duh bû wextê beyana wa derket û dana xuyakirin tê de bi nodê hatin xuyakirin yek ji wa bendê hinê ino ji niha û heta taliya 2018 a ino divê şer bisekinê û destorek bê nivîsandin eva di xîlalê di meha de naçê serî tev di dim heman e. Niha şerê DAIŞ'ê berev bi dawî diçe. Gelo PYD wê bikaribe ku peywendiyên xwe li gel Amerîka bihêre di wî astê ku dema şer hazir e niha li ser xakê? Eger DAIŞ bi dawî hat? DAIŞ bi dawî were PYD jî bi dawî tê. Eva girêdayîna bi hevdû ve. Belê. Amerîka Amerîka çeka didê PYD û didê Qesed bin bin siha sêwana Qesed de çeka didê wan ji bo şerê DAIŞ bikin. Ema DAIŞ bi dawî were Ango tu dibêje ku PYD nikare hîfazê li ser peywendiyên xwe bike piştî ku DAIŞ were têkbirin. Na nikare. Gelek spas Sebrî Resûl nivîskarê siyasî ji Almanya tu li gel me bû gelek spas ji bo beşdarbûna te li gel me.